Tu piştrastî ku te nevê bêye jor? Bele ez ê piştrastî min nevê bême jor. Baş e, wekî te xwêst. Ez dê duşembê zivirme be. Te yekşembê bê çawa ye? Gelek xweş dem e. Baş e, baş, dê yekşembê te bînim. Hêviya te min xweş. Polîna? Polîna, bû xweştiviya min. Ez zanim ez gîro. Ew kî bû? Çi nîne. Tenê tayra trombêlê pencer bû. Nûke xwarin sar bû em ne? Em şên gerim keyne ve. Cîrardo, deng û baseke xweşî hey ema hingî bû gêrîn mane? Ew dikevî te ser de. Tu dizanî ev e çi ye? Erê. Bû çi? Ev ew tiştê bê qîmet e wê teyra trombêlê pencer kî. Tu dizanî ev zanamekî ya sê tîke demê teyra trombêlê pencer kî? Ê. Bê goma çî sindoqê vedike tu cegê xwe tînte der. Ceg? Erê ceg. Nûçe bije min te çi cegê min kiriye. Min ew dabû deyka xwe. Deyka xwe? Tu çawa vê pirswe dikî? Ew geleka pêtivî bû li geştekê bo başûrî û tu. Ez çi? Deng û basek bo ma viyaban û kes li bajêrî ba. Da ku serokî bînin. Ev e girîngtirîn kom bo bo jiyana min da. Her wisa 45 xwe nebêje ser cihê ma. Lê bextê min, Roberto Miranda rastiya. Lewa min daxwaz kir. Min guh lê bû. Ê baş e. Ba madem te guh lê bû te yekşem bê pê çawa ye? Wasa diyar e serokî postê te yê destnîşan kirî. Belê. Bes min got êm pêtivî bi demiyayê. Belê ez çi tiştê wisa nabînim ku tu. Belê. Lê dest bikî tu razî bî. Lê tu bêjî em belê. Baş e, bila belê bî. Ev e ne ew belê ew min vê. Vê tiyê piştrast bim ku tu piştevana min î. Te ew çende jî gotiye serokî ku hevjîna te arîşe heye digel. Ew ya geşindê nîne. Kes vê çendê nizanî. Û ew lijna ku tu destnîşan kirî, her ew lijne dîvçûna we keysa nake ne wê mirî. Min ne vê derbarê hindê baxivî. Min jî ne vê. Polîna? Polîna? Xweştiviya min. Gula min. Xatîna min. Eger tu bizanî ez çend hez te dikim. Ez çend hez te dikim û dosta min têşîn dî. Belê, belê, belê. Ma ne ev ew belê ya te dibêtin? Belê, aha ev ew belê ya min. Belê sozek ne ma tiştê rî lê bizanî xweştiviyê min. Gula min, xatîna min. Em dê wî encamî bi dest xwe beyînin û dê belav kê. Êdî dê ve welatê me çi caran nayê bide li malê dosekî wisa dijwar. Û piştî hingê hîn tawana şermizar ken. Baş e hîn çi tam barat ken? Ew bi dadgeh. Dadgeh? Kîj dadgeh? Her ew dadgeha bo me wê sê sala di diktatoriyetê de bo parastina jiyana kesekî neaxiftin. Wila li jê zîndaniyekî jî dîvçûn bû nekir. Polîna, kuştiviya min. Bes e xwe bêşîne, min nevê te wisa bînim. Cîrardo, ez gela tirsiyam demê min guldengê trombêlê bû. Ez pê kirî ne tu yî. Belê tu tirs pê nevê. Te gote serokî ku tu yê razî bûyî. Ma ne wisa ye? Min nevê te bêşînim. Tu nê raz bî, gobet gel min. Belê min gote ez ê razî me. Heves hatim, heves hatim. Oh heval e tu? Ez daxwaza lêborînê dikim ku demekî neguncaya hatim. Min ez yekê heta direngî şefî nîşanî û heka digere. Ne çi nîne. Tu nêz me fêr nebûyî. Li ser çi fêr nebûyne? Li ser demokratiyetê. Ku yek direngî şev dergiyê malê de tu ew kes hevalê de bî ne. Ne ku êkî şor bî jiya bî. Kerem ke. Spas. Bi tenê min vê seredaneka kurt bikim û paş zivrim me mala xwe ku kevte ser kenarê deryayê. Bibore lê çi vexwî? Tu yekşembê jê daxwaz kirî. Fermo rîne. Ne bernakevite. Min bawer nedikir vî demê şevê dê hedef min. Fermû. Baş e, bila me bes defterkirinek bî. Ez di nava trombîlê de bûm min guhdariya radyoyê dikir. Ji nîşkekî ve min got navê te bû di nava wê lîsta serokê hilbijartî. Û paşa te bîra min ku tayra trombîla te maye sindoqa trombîla min de. Min jî got da bi te bînim, tu te spêdê PTV pê hebî. Ez hest pê dikim ku. Ne, xizmet da me. Belke vekolîna bişit harîkariya me ket ku dergehê sernexweşiyê di rabirdû de bigirî û em xizmetkarê tevê ne. Çi ji bî spêdê ez ê betal bim. Spêdê? Pêtî ve tu xemekî ji trombîla xwe bixwî, em şin bi cegê min carekê. Û te cegê xwe didît? Ema çin dê vebe. Hevjîna min yê der deyka xwe. Deyka xwe? Vêca tu bi xweşenka niyaz. Her baş û baş. Eve dima hîk nihîniye. Tu zanî nî çe çi dibêjît? Bêjît. Em çi cara ne şer xafre bi diristayî dest xwe ve bînî. Her çawa bî, ez hest bikim ku dê te wastîne. Çarî şenî ber û baj ez gelek pê xweş bûm. Belkê tu bişê rastiya bo hemiya diyar bikey. Eva vî welatî pêdivî pê hey, tenê dadperwerî ye. Belê. Ewa min divê bêjim ev e. Eger her çi bi kêma tîve ewa nava belav dike. Ew nav, dê bi nihêniyê neparastin. Eger ez bim, ez dê wan hemiya pêk vekujim. Bela zivî. Min nevê dijatiya te bike. Serokiya gotiye min, hindek kesa xwe nîşan daye ku dê hemî rastiya diyar ke. Baş e. Hêviya min ew e Xwedê digel hewe bît. Gelek bû direng, ez ê spê dem, dem jî me neh çawa ye. Tu baş e lef menanî. Ku kesî viya te nîne ma. Kes nîne. Lê tenê min vê temaşeyê pêlê deryayê bike û guhdariya muzîkê bike. Û wekî di cezayê harîkariya te. Bo me çi nebê. Polîna îcar pê xweşhal bît û dê spêdê têşteka xweş pêk vexwê. Aha, hate bîra min. Tenê yek tiştê nebî destneşên bo te dabî ke. Ew jî firçe didan e. Aha, rast bêjî. Du tiştê te ne bi çi cara neşin hev pişik min tê de. Yekî ji wan firçe didan e. Xweştiviya min. Ew doktorê ser rexê cadeyê harîkariya min kirî. Ew dev şevel dev me bît. Vêca xwe netirsîne. Taş me he, gula min, xatîna min. Min haş te he, xweş diviyê min. Di şîv û mespêdê tişteka xweş amade key? Pê de baş Dixtor Mîranda. Wenîne Dixtor Mîranda. Dixtor, min hevalek li zankoyê hebû bi navê Mîranda. Ana Maria Mîranda. Ji xwe ew çiya te nîne mane? Dixtor, min zanko bi dimahîk neînaye. Hizran pê tu vîna ke tu bizanîbû çî. Baş e tirs. Peyveke tu jî gef nîne. Ya baştir e bêjin tirseke ji xwendina pizîşkê. Li şîna ez xwarinê bo hewe amade kem. Ez ya min jî lî axifnê me mane. Gişteka xweş, lefeka goştî gel mayonîze. Rastî diyar e bo te seyre mane. Min rêk de xwe ez vê ji trombêla te bîn me der. Te pê çawa ye? Pîçek guhdariya muzîka şobartî bikeyn heta xwarin amade bît. Mirin û kiçînî. Erê. Erê tu dizanî kengî bû dimahê cer min guhdariya vê muzîkê kirî? Eger eger xwe necara radyoyê jî hatibîte ser min zîka vemirandî û ez hewl dam gele neçime nav xelkî. Belê pa. Eger hatim jî radyo kire wezîr. Pêdiviyem çime nav xelkî û digel wan bikeme kenî. Belê pa her dem ez lava ji xwe dikim ku ew muzîka sobatî nedar neser. Doktor, min soz û peyman dabûne xwe. Rojekê ji roja ez û tu bê tefrînîne xwe û guhdariyê bikin. Û ha ev e soz û peymana min bi cih hat. Ev e ez im mane. Oo. Erê tu dizanî ku Şobar keseke regezbaz bû? Çi pê nefêtim tu gele baş dizanî. Çunku demê te mirin û kiçînî çendîn cara bo min danaye ser. Te gelekî bo min gotî. Oh! Spê de baş xweş diviyê min. Hêjta xwarinê amade nîne. Roberto, Polina, Doktor Miranda. Destê xwe neke! Ev e çi dîna tîne îsa? Çi çêbûye? Ev e ew doxtorê xweş diviyê min. Kîj doxtor? Ew ê muzîka şobartî dane ser. Tu çawa dizanî? Ji dengê wî. Belê tu tenê ne. Çavên min girtî bûn. Belê min çiya gul denga bibim. Tu ya nisax. Ez ne nisax im. Belê tu nisax. Baş e ez a nisax im. Belê me çi nebikiya nisax bibû denga ji biyasan. Belê eve ne. Hûn nibûne. Hema bazda farkirinek. Gelek im kar tîna. Ya ji te behs û sofsane hînê şev ji bîr kem demê digot. Ev sozan ye pitir xwe li ber eşkencedanê dikirin. Hêşta lê bide, eşkence bide. Xweş diviya min. Ka bînayê devanca def. Nade me ve. Bêj me te def ne. Nexêr. Hindî berê devanca te me bît. Ez neşim danûstandinê digel te dikem. Berova ji cîrar dim. Eger ez berê devancê nedeme te, tu dê hemî danûstandinê hilweşînî û dê hêza xwe li ser min zal key. Doktor Mîrenda divê daxwaza lêborînê ji te Erê tu çawa dişê daxwaza lêborînê ji mirovekî wisa pîs bikey? Pê tû veke xwe. Naveke. Bêj me te pê tû veke. Nexêr. Baş e xwe ez ê. Gulê ne were ke gulê be! Erê, erê tu dê kengî van hafte rahêlî ku fermana li min nekey. Ev ê dike were dike. Min kir û xilas. Ez û tu vê baş dizanî, tu nê guneha wî ew e ku. Guneha wî çi ye? Aha, hate bîra min. Ew ê tatîla trombêla te çêke. Trombêla çi? Ev li kes pê dê. Demê ez çûm trombêla hevalê te baş veşêrim. Ser cadê min peywendî bikir da bihêm trombêla te çêkim. Xwestiviya min. Tu çê bi reftareka bi eqle ne? Tu bi eqle ne reftarê bike Cîrardo. Ew ne çi gel me nekiriye. Ya gel min kirî. Nefret bin. Kiçekê dawazayê mirovan ne reftarê bike. Hizir di dûmahîkê de bike. Dûmahîkê? Nûke dihê, nûke dihê. Cîrardo, karê xwe bike here ji derve em ê tatîl de trombêla te çêke. Teyra spêr min ya dana ji derve. O, cegê wî jî min yê birî. Te cegê wî jî dizî? Çê dibî dayika min yê me bi xwe rake. Ma tu hizir nakî ez ê bijime polîsa. Polîs? Tu baş zanî Cîrardo. Eger polîs maya xwe di vê çendê bikin, ez dê guleyeke serê vî dixtorê pîs dem. Û paş dê debanceke me devê xwe de û xwe jî kujim. Dixtor Mîranda, ka bi zalamê min rokete çi bikiriye heta tu zatîn bûy. Keçê ka bêje min te divê çi bikey? Te divê çi bikey bara serê? Ez û tu ne Cîrardo. Ez û tu, em, divêt ev rû kewir vêrê. Evî dixtorî dadgeh bike. Dadgeh bike? Belê. Berî ez bihême azad kirim ve ez ya piştgirî kirîm. Ma ne wisa bû? Tu yê birsî, bêhna xwe fireh ke heta cîrar dite. Tu ya birsî, xweştiviya min, ez di nûke tişteke mezin deme te ku hest bi xweşiya bikey û birsayetiyê ji bîra te bibet. Tu çi tişta derbarê cîrar doy nizanî mane? Te û hevalên te gelek pisyar ji min dikir. Belê min çi cara navê cîrar doy nedigote hewe. Eger min navê wî gotba, nûke çi xalek pişiknînê nehatine hilbijartin. Belê ya seyr ew e, du mahî gehişte kî ve. Çi rêga xweş diviyê min, te tirombêla xwe çêkir? Holê me kir. Min divê peyve birîne xwe û guhdariya wan kir. Tu bi xwe dizanî, min beşeke mezin ê jiyana xwe yê terxan kirî û parastina yasayê. Rast e ez dijî rijêma ji navçeya berê bim. Çimkî ser Tu çi bêjî faşist? Axaftina min nebire. Da dest pê bikey. Dixtor Mîranda, divê tu yê agehdar bî. Her tiştekê tu dibêjî dê di vê tomarê de hête tomarkirin. Avê! Çi? Yê da xaza avê dike Cîrardo. Çi tişt wekî av vexwarina paqij nînin mane dixtor. Bîra te ke demê te bi zorê mîza xwe dida min û te ez gelek eşkence dam. Eva tiştek gelek borîn bo nîne. Lezê neke dixtor. Ez te naliya Surxatî. Belê ez jî bijme te diyane saxî. Belê tu Îskobar. Tu parêzerî tu baraxwerî ji mafê xelkî dikey û mafê te jî ji layê rejîma ji navçeyê hatiye xwarin. Ez jî wekî te me. Pêdivî ye tu vî tiştî jî gelek baş bizanî. Çend dem zêdetir biçî tu jî ez tiştî. Erê tu çi tiştî heta gefa bikey? Min gef nekirîne. Belê te gef kir. Belê bila bû te baş ya diyar bîtin demê gefkirinê nema hey ser seriyê pîs. Min vê biçime tewalêtê. Oo! Mîza te têt yan jî? Of Polîna! Bêleka çi heye bila bêjî. Bêpîveke cîran. Tu nabe ez dê bem. Ez dê bem. Wisa ne zehke min. Xweş diviya min. Min divê tenê gel te ba be. Hêvî dikem. Baş e te divê çi bikî? Her wekî berî nû ke min gotiye te cîrar do. Dadgeh bike. Dadgeh bike? Kuştin? Eger te niyete wî kuşt, kewa te divê dest pê ke Min niyet nîne cîrar do. Belê te çi cara xwe wesa xizmet min nekiriye. Eva dadgeh hemî ser xwe dirandê bû ku berî 20 sala. Kesekî çi? Ewana çi fikir bû ka bêje? Ewana herin ba te bin. Çiye? Te divê dizî ji dev me biçî? Mêvandariya me a bi dilê te nebû. Te divê dizî ji dev me biçî? Xweş diviya min. Tu hindi ji derve aram nabî, hindî dil dev min ya aram bî. Girardo. Ne tine dengê wî ez niyasim. Heta bêhna wî xwe pîstê wî jî ez niyasim. Xwe eger ev e guman jî bît ma nibêjî em azad ke. Riha min. Eger xwe tawanbar jî bîtin. Ev e hokareke ku tu ya. Ez a piştrast nînim. Bêre bila biçî. Ser xwe dire welatê me. Ba ez çi? Ez a pîrçikekî me ka sehke min. Ez ê te bînim xweştiviya min. Hêşta tu ya dîlî. Hêşta tu ya digel we ser davekê vecî. Nûke delî babo me hatî ku em jiyana xwe dest pê bikê. Lêborîn? Erê te divê ez lêborim? Min divê tu xwe ji wan xilas bikin. Sererayê wan hemiya zar û nexweşiyên min birî hêşta tu yê pişta wan e bigirî. Rast e yê dijî dirinde bûn. Berê me ewî muzîka şovarkî dana ser û xwe bi behsî zanistî kir. Ewî carekî got me ka Nîçe got. Nîçe? Her dema tête bîra min ku ewî hetka min ya birî. Ez jî her wisa gel bikim. Lawa min hizir kir ku tu jî dest Bi vê re raweste Polîna. Baş e, ba bila danpêdanê. Eger danpêdan kir dihêlî biçî. Dê rêkê te. Û eger tawanbar nebî. Eger yê bêtawan bî. Dê her kujin. Doktor Mîrenda, hîn nepirsîne. Roberto. Navê min Roberto ye. Ku te çawa dest pê kir bi sadeyê gazî min dikir, nûke ji sadeyê zehmet. Divê tu tiştekî bixwî. Ez nepirsîme. Rêkê bide min. Ev jîna te ya dîn e. Xwarin. Divê tu çareseriya derûnî werbigirî. Bûyî barûdoxê xêzana min tê de doktor. Tu baştirîn çareserî. Li wêziya min bikujî. Eger tu danpêdanê nekî, kewate dê te kujî. Ma ez çi bêjim? Çêvî tu bizanî doktor. Hindek ca hêzên rijêmê doktor bi kar diînan. Bo eşkencedanê. Çêvî di wê jî hêzir kirbî. Tu jî yekî ji wa doktora bî. Bi tenê dengê me ez ê tûşî vê derdesêrî kirîm. Wê çi balkê dî nîne? Pîstê te. Pîstê min? A rasta xwe tê bîniya bêhna te jî kir. Eva xeyala min şekîne sax e. Sehkê cîra do. Ez kesekî serxwe me dijî tundtûtîjî me. Bi tenê ez hatime xwînê xwe yê ser kenarê deryayê. Da piyasa bike min guhdariya muzîkê bike. Muzîkê Şobertî. Çi şerm tu danîne ke guhdariya muzîka Şobertî bike. Cîra do. Ez tûşî vê arîşî bûm çimku bi kesekî din ez rast kem ku tera trombîla ya xirab bûyî. Pîtî vê tu nikem rizgar key. Sehkê Roberto. Divê dezgeh te yê rastgo bû. Tenê êgerek ya heye ku tu jiyana xwe pê xilas kî. Çawa? Ew ê soza daye min. Eger tu danpêdanê bikey, ew ya. Min şinî ne danpêdanê bike! Ya ji min bi hewl derdesta bi xwe çêkî. Çimkî ev reka yeka ne li te borî. Eger. Ew ê hîç daxwaziyek dijî min nîne ku ez daxwaza lêborînê jê bikim. Min çi nekiriye heta ez daxwaza lêborînê jê bikim. Çira tu rêka bo min bînî, herek derve ez jina xwe ya dîn razî kim. Arîşe here xweştiviyê min. Çi arîşe nînin? Belê. Tu çi vê qenciyê digel me bikey û me bêhliye bikinê? Qenciyekê dê deh qenciya li hewe kem. Baş e gelî zalama. Ez dê hewe hêl me bitinê. Dabşênkêşê cîhanê çareser kem. Ev jîna te diristahiya tîn bûy. Eger tu danpêdanê bikey, çê bî dev ji xeyala xwe girtî rizgar bî. Ez zanim ew çawa naxwe xwe dixwe. diket. Ew rolekê xirab û tu jî zalamekê baş. Na bişim bi verekê danpêdanê bi min de nekirin. Eger ez danpêdanê bikem, ne ew, belku tu bi xwe min kujî. Eger her mirovekî camêr êk pêr şerefa wî bidanî, eger êk pêr şerefa min jî danî ez di her du çavê tî me der. Ka te bîjim ez e doktorê pîç bim, dê kî ve çî? Çend demanceyî bû, tu jî serê te bûye te. Dê wekî kekem her du gunê te peqînin. Mirovên camêr divê to zalim bane. Zalamê qehreman ew e ne, tu jî serê xelkî gule dike, nû ji ka ser derbe. Ne wekî min xişî min nezanî. Hey serê dijî. Cîrado. Cîrado çû. Nû ne sêr bê ye. Ewa dirêj nê. Şeqekî bi şeqekê ye. Ma ve ne felsefa me zalama ye. Ne çeka zîmîneke hîvî dike. Ez westiyam. Ne tu şêt wê bikeyî û ne jî harîkariya wê bikeyî. Cîrado. Tu belkî ku ez ê bitanim a ne? Hevjîna te ne miroveka şaristanî ye. Belê tu mirovekî şaristanî. Ew endama nîne re. Ne ew endam nîne. Kê rêk da te tu vê hevsengandinê bikeyî? Çavareke, te bi kî ve çî? Tu çi bêjî? Dê çim bêjimê, te vê çî bimîzî. Polîna, nûke de ma tu bo me vî tişta ron kê. Çawa bû te bêjim? Hûr bî nêre di nav babetê de. Piştî nîvro bû Cîrardo. Sê zalamiş trombêlekê hatine xwar. Êkî ji wana gelekê nazik bû. Ya ji min ve dê min parêzîtin. Belê êkî ji wana devance kire bi serê min de. Ez kirime trombêlê de birime ser daveka tarî û paşînkê doxtor hat. Ji nîşkekê ve min gul muzîka şûbertî bû. Ez çi cara neçim derbirînê ji wî hestî dikem. Wê tariyê û zikê birsî û mirovî gul wê awaza nazik bibîtin. Min divêt muzîkê hebî, çimku bi serkeftina rolê min darî kariya min kir. Karê min ew agehdarî wan e ku zîndanî çend hişmbergirî eşkencedan û bierebê dikin. Destpêkê min got daxwaza rekekê ku jiyana xelkî biparêzim û min her weke. Belê piştî hînî min dest pê kir. Ew maskê baş hêdî hêdî xwe ji min vedizî û xwe veşart. Wesa şama di wê kera kenî de. Di wî demî de kulîna îna, dem nemabû. Hemî tişt di moxikê de çûbûne xwar. Ev jine bi timamiyekê te di min de sewata te ve. Tu dijî bi hez û xwe te di gel vê bikê. Ku tu şid di civakekê rind aregirî li te tê kirin, tu şid gel li xwe tînî bikê. Paşê sûd gote min doxtor, ev suzanê hemî hezîne bêne êşandin û gevaştin. Eger tu muzîka xwe ya xweş û şîrîn lêdê, ew dê tu der hez ke. Belê kes di dest min de nebe, kes. Ne jin û ne zilam. Ewa dihê te bîra min, min beşdarî kir 194 zîndanîyan, yek ji wan a Polîna. Sizayek. Wijdan. Nûke we bi tu jî bikem. Destpêkê bêje ez ev heza min bû kesê zorê li min nekiriye. Ev e çi rastî bû nîne? Ya ji min ve tu heş azardana bi diristahî dikey. Ha dixtor? Êdî xilas bû nîne. Vêca bes e. Hera trumbêla wî bîne Cîrardo. Baş e baş. Te ageh ji xwe hebî. Te jî ageh ji xwe hebî dixweştiviyê min. Ne li ve. Dixtor, hêşta tiştekê biçîkiyê may ku ez bikem. Ew jî ew e. Ez te dikujim. Xatîn ev jî te wekî çi? Bes! Min guman hebû ku tu ne ew dixtor bî. Cîrardoyê rast bû. Ewî daxwaza belga ji min kir. Belê piştî min gul dengê te bûy gumana min nema û ez piştrast bûm ku tu ew dixtor î. Eger ez bihêlim tu bijî, ez çi cara neşim silametî û aramî bijîm. Te êk xûletiya heyî. Ew jî ew e ku tu lava bi xwe bikeyî. Min nekuje, ez ê bêtawanim Xwedê. Xwedê? Erê te carekê pisyar ji xwe kiriye ka Xwedê heye yan ne? Stûd! Çi? Stûd! Xatîn hevşînî te navek Min navekê xelet gotbûyê. Min navê bed gotbûyê da ku xwe piştrast kem ka tu dê navê rastî bêjî yan ne. Û te ew nave got. Eger tu yê bê tawanbarî. Ez te nakujim ji ber ku tu yê tawanbarî. Ez dê te kujim ji ber ku tu ji tawana xwe peşîman nebûye. Te ji vê zêdetir çi divêt? Ji wan hemî kesê tu qurbanî dayî. Tu tuniya sûdmend bûy. Min rastî divêtin. Rastiyê bêje û peşîman be ji tawana xwe. Vê rêkê deme te biçî. Sê çi dike bo te? Nexêr. Eger ez nav pêdanê pemî tişta bikem, dilê te yê aram nabît û tu dê her bi. Kesekî berî te xeletiya digel te kirî û tu ji rike hema xeletiya digel min dikey û sibayê kesekî dev çenediya berdewam bît. Min sê zarokî tê. Doktor. Û kiçek. Ma çi bike jî piştî 20 salî dî li te digerin. Û paş. Du. Oh Polîna! Ma te navê tolvekirî bi ragirî. Baş e bo çi hemî dema kesê wekî min dê bine qurbanî û li dûmahîkê jî nagihine mafê xwe. Baş e bo çi? Bo! Nabît evê carê wisa bîtin. Evê carê ez xwedê hizir di xwe de kem û ez dê biryarê jî dem. Ma dê çi ji dest dem? Fermangeha Hunerê Ciwan Pişka Hunerê Şanoyê şanogeriya Mirin û Kiçînî pêşkêş kir. Ekserê pişikdan di vî şanogeriyê de Reha Remzî, Dua Hecer, Şîzan Muhammed Emîn. Rêveberê Berhemî Mamosta Kawa Ezo. Şîrokar Mamosta Şîraz Ezîz. Serperestê karî Mamosta Dîcan Mustafa. Rêveberê Şanê Bedar Seîd. Alîkarê Rêveberê Şanê Nîba Nusrat. Warasan Muzîk û Dîkor Saman Behzad. Kanala Muzîkî Firat Husên. Îstîsmara Koyê Edrîs. Ronahî Bader Saîd û Rehan Îbrahîm. Çekdar Hecî Beşar. Harîkar Semî Aslan, Amed Celal, Îvan Şaban, Derya Abdulselam, Mihemed Reşîd. Sponseriya Mudîran ya ya Kurbar Tunel. û amade.